Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan vê carê eşkere behsa bajarê Qamişlo kir, bi nav kir, got ew dixwazin li Qamişlo rêkxistina terorê were tunekirin. Erdogan dema ku ji Azerbaycanê vegeriya di balafirê de li gel rojnamevanan civiya, bersiva wan da, dibêje baweriya wî hîn maye ku ew ê li gel Esed bicive, Li gor gotina wî ji ber ku hevdîtina wî li gel Welîehdê Siûdiyê Mihemed bin Selman hebû, wî li Riyadê di dema civîna Lûtkeya Erebî ya Îslamî de nikaribû li axaftina Esed gudarî bike. Ez vê ji we re bêjim, dema ku Esed axifî li Riyadê Erdogan ne hazir bû, digotin Erdogan ji civînê derketiye, lê Erdogan dibêje enqest ez neçûme, Hevdîtineke wî li gel Welîehdê Siûdî hebûye, ji ber wî yekî ji ber wî yekê wî nikaribûye li Esed gudarî bike, derketiye. Dibêje divê Esed bizanibe ku Tirkiye ne tehdîd e li ser Sûriyê. Hebûna pkk, PYD û YPG li ser Sûdê tehdîdeke gelekî mezin e li gor îdiaya Serokkomarê Tirkiyê. Di derbarê avakirina herêmeke ewle de jî bi kûraniya 30 kîlometran li Rojavayê Kurdistanê Serokkomarê Tirkî got, armanca wan ji avakirina wê herêmê tunekirina terorê ye. Erdogan dibêje, ew li Qamişlo di warê emnî de gavên pêwîst davêjin û ew gelekî bi pêş ketine. Her wiha got, divê yekîtiya xaka Sûriyê were parastin û operasyonên wan li derveyî sînor li dijî DAIŞ'ê, li dijî pkk, PYD û YPG'ê Wê her berdewam bikin heta ku ew rêkxistin namînin û ewlekariya sînor jî mabe yanî ti tehdîdek li ji Rojavayê Kurdistanê neçe ser aliyê Tirkiyê. Ev beşek bû ji hinek axaftinên girîng yên Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dema ku ji Bako vegeriya Tirkiyê bersiva pirsên rojnamevanan da. Berdewam dikim. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Yaşar Güler dibêje ku ew bi tu awahî li gel PKK aşt nabin, divê PKK çekan deyne û xwe radestî wan bike. Güler dibêje ji bilî vê yekê tu guhertinek di şert û mercên wan de çênabin. Li gorî gotina wî, îhtîmal heye serokê nû yê Amerîka Donald Trump hêzên xwe ji Sûrî û ji navçeyê vekişîne. Guler dibêje, wan gilî û gazinên xwe di derbarê piştgiriya HSD'ê de gihandine Amerîka û hişyarî dane wan û gotine, eger ew Tirkiyê biêşînin, wê Tirkiyê jî HSD'ê biêşîne. Behsa îhtîmala derketina hêzên Amerîkî ji Sûriyê û ji Rojavayê Kurdistanê yan jî ji navçeyê dikin piştî hilbijartinên Amerîka û bi serketina Donald Trump li Tirkiyê êdî gotûbêja li ser îhtîmala derketina serbazên Amerîkî ji Sûriyê û ji Rojavayê Kurdistanê zêde bûye. Li Enqerê li gorî hinek jêderên dîplomatîk wê Amerîka li gorî nexşerêyekê ji sala 2025 an heta 2026 an hêzên xwe gav bi gav, merhele bi merhele ji Sûriyê û ji Rojavayê Kurdistanê bikişîne. Lê hîn Amerîka li ser vê yekê tiştekî eşkere negotiye. Li gorî aliyên nêzikî hikûmetê, Alozî û nakokiyên li Rojhilata Navîn di mijara vekişandina serbazan de wê destê Trump lawaz bike. Çima? Ji ber ku heta niha îstîqrarek li Rojhilata Navîn çênebûye heta ku Amerîka bêje ev e min hêzên xwe vekişandin. Piştî hilbijartinên Amerîkayê û bi serkeftina Trump li Tirkiyê behsa vekêşana serbazên Amerîkî ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê zêde bûye. Li Enqerê li gorî hinek çavkaniyên dîplomatîk, Amerîka dê li gorî nexşa rêyekê sala 2025 heta sala 2026 ê hêzên xwe ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê vekêşe. Li gorî hinek aliyên nêzîkî hikûmeta Tirkiyê jî aloziyên li Rojhilata Navîn di mijara vekêşana serbazan de destê Trump lavaz dike. Mevcut gerilim içerisinde ABD'nin Ji ber rewşa aloz ya niha vekişîna serbazên Amerîkî ji Sûriyê gelekî mumkin xuya nake. Her çend e ku di fikra Trump de daxwazeke wisa hebe jî îhtîmal heye ku nikaribe di dema serokayetiya xwe de tiştekî wisa bike. Em dizanin ku Trump dixwaze hêzan vekişîne lê Trump nikare bi tena serê xwe biryarê bide. Mijar girêdayî siyaseta derve ya Amerîkayê ye. Yaklaşımının bir devam olacağını söyleyebiliriz. Di mijara vekêşana serbazên Amerîkî ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de pirsa herî krîtîk, çarenivîsa Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê ye. Bersiva herî zêde jî ev e ku dê Tirkiye bi YPG û rêveberiyên xweser re bi navbeynkariya Amerîkayê danûstandinan bike û bigehe encam û lihevkirinekê. Sadece Suriye'den ve Irak'tan değil, bir kere zaten Irak'tan çekilişi takvime bağlandı biliyorsunuz. Amerîka dê hêzên xwe ji Sûriye û Iraqê vekişîne. Ji xwe nexşerêya vekişîna hêzên Amerîkî ji Iraqê eşkere bûye. Bi heman awayî dê li Sûriyê hêzên xwe kêm bike. Dema hêzên xwe kêm dike jî dê hewl bide ku YPG û PYD bi Tirkiyê re li hev bikin. Türkiye'yi anlaşmaya, Türkiye ile anlaşmaya zorlayacağını düşünüyorum. Li gorî beşek sînaryoyên li Enqerê têne axaftin jî eger hêzên Amerîkayê ji Sûriyê bêne vekêşan yan Tirkiye yan jî Rûsya dê valahiyê tejî bike û balansa eskerî û siyasî jî dê li gorî vê yekê ji nû ve bê avakirin. Di dema bangeşeyên hilbijartinên Amerîkayê de li Tirkiyeyê beşek şirovekar û analîstên nêzîkî hikûmeta Tirkiyeyê bi eşkereyî piştgiriya Donald Trump dikirin. Ji ber ku hêviya van ew bû ku Donald Trump bibe serokê Amerîkayê dê hêzên Emrîkî ji Sûriyê bêne vekêşan. Niha heman derdor dibêjin ji ber rewşa aloz ya Rojhilata Navîn vekêşana hêzên Emrîkî ji Sûriyê ev hinde hêsan nabe. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere. Ez ê îro ji we re hinekî behsa kabîneya Donald Trump bikim. Yanî hîn bêguman ji bo ku kabîneya Donald Trump were erêkirin pêwîst e Encûmena Pîranê Amerîka yanî îmze bike, qebûl bike. Rast e Kurd ditirsin ku Trump biryara vekişandina hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê bide, lê divê em vê yekê jî bizanibin ku gelek endamên kabîneya nû ya Serokê Amerîkayê yê nû Donald Trump dostên gelê Kurd in. Binêrin, Trump sê postên gelekî girîng yên sereke yên hikûmeta Amerîka destnîşan kirine weke Wezareta Derve, Wezareta Berevanî û Şêwirmendiya Asayîşa Niştimanî. Wan kesan yanî kesên ku wan postan bistînin gelek caran piştgiriya Kurdan kirine dost in yanî. Yek ji wan Marco Rubio ye, niha berbijêr e ku bibe Wezîrê Derve yê Amerîka. Marco sala 2019 yanî dema ku Trump ferman da hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê bikişin got, Ez acizbûna Kurdan fêm dikim, tê digêm, çima ew ê niha rastî gef û tehdîdên êrişên hêzên Tirkiyê bine. Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Niştimanî yê Trump navê wî Mîşaîl yan jî Michael Waltz e. Waltz di sala 2019 de li dijî vekişandina hêzên Amerîkî bû ji Rojavayê Kurdistanê. Yê din kî ye? Pete Hegseth e. Pete kî ye? Pêşkêşkarê programeke televîzyona Fox News e ku televîzyoneke nêzîkî Donald Trump e. Ew ê jî bibe wezîrê berevaniyê. Ew jî dostekî nêzik yê gelê Kurd e. Trump bi 47emîn serokê Amerîka hate hilbijartin. Dest bi pêkanîna kabîneya xwe kiriye û ewên ku têne destnîşankirin bandora wan li ser siyasetên wî dibe, di serî de siyaseta derve ya Amerîka. Ev Marco Rubio ye. Senatorê Komarî yê temen 51 salî ye, bihêztirîn berbijêr e ji bo ku bibe wezîrê derve. Rubio bi dije Çîn û desthilatên çep nas kiriye. Dije Îraneke etomî ye. Dije destwerdana Tirkiyeyê ya li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din ên li jêr desthilata Hesedê ye. Ev twîta wî vedigere sala 2019 dema bi fermana Donald Trump hêzên Amerîka ji Serê Kanî û Girê Spî vekişiyan. Rubio nivîsandibû. Ez bi acizbûna Kurdan fêm dikim ku rûbirûyî gef û êrîşên hêzên Tirkiyê bûne lê hêzên Amerîka ne şiyawî ku êrîş li ser wan bê kirin, belku şiyawî spasî û pêzanînê ne. Wan biryara derketinê nedane lê belê ferman ji wan re hatiye. Ji bilî wê twîtê ku hevsoziya wî ji Kurdan re tê de heye, Rubio piştî kuştina Qasim Suleymanî fermandeyê berê yê Feyleq el Quds a Îranê û kodengiya li nava Parlemana Iraqê bi derketina hêzên Amerîka ji wî welatî di destpêka sala 2020 an nivîsandibû. Dibe anha dema wê yekê be ku ji bo Kurdistaneke bi tevayî serbixwe li wê navçê ku anha Bakurê Iraqê ye. Yek ji postên girîng ên nav hikûmeta Amerîka şêwermendê Encûmena Asayişa Nîştîmanî ye ku Trump Mikhail Waltz destnîşan kiriye. Ev kesê komarî yê temen 50 salî ku berê li Efxanistan û çend navçeyên din ên Asya serbaz bû, Dijeçîneke sersext e. Bi helwestên xwe yên tund ên dijî desthilata 20 salên borî yên Tirkiya nas kiriye. Di sala 2019 de li dijî vekişîna hêzên Amerîkayê bû ji Rojavayê Kurdistanê û wê demê gotibû, Eger hêzên me ji Sûriyê vekişin, em nikarin şerê DAIŞ'ê bikin. Divê Amerîka rêbertiya şerê DAIŞ'ê û tundrewan bike. Eger neke, em ê rûbirûyî metirsiya zindîbûna DAIŞ'ê bibin ku navçeyê Amerîka û cîhanê jî dixe metirsiyê. Hezîrana par di twîtekê nivîsandibû, Hanê didim Serokwezîrê Iraqê ku di cih de rêkeftina Bexda-Hewlêr cîbicî bike bi mebesta hinardekirina petrola Kurdan ji Herêma Kurdistana Iraqê. Di nameyekê de jî ji bo Biden, Îlona par Waltz derbarê kêşeya budce û mûçeya Herêma Kurdistanê gotibû, Hikûmeta Herêma Kurdistanê weke yekê ji cihên baweriyê yên hevbeşên Amerîka li Rojhilata Navîn kar kiriye, êdî hêj jî ji aliyê aborî ve tê xeniqandin û ji aliyê siyasî û yasayî ve jî guvaş li ser heye. Pete Hegseth ê temen 44 salî, berê serbaz bû, piştre pêşkêşkarê bernameyeke televîzyonê ya siyasî bû li kenala Fox News ya nêzîkî Trump. Hegseth Dijî Îraneke sersext e, alîgirê Îsraîlê ye. Di sala 2020 an de di dîbeyteke televîzyonî de derbarê bandorên kuştina Qasim Suleymanî gotibû, Eger Iraq naxwazin artêşa Amerîkayê bimîne, em dikarin ji aliyê din kar bikin li gel hevpeymanên xwe bikin weke Kurdan. Pêwîstiya pesendkirina destnîşankirina kabîneya Amerîka bi dengdana Encûmena Pîran heye ku di hilbijartina roja pêncê vê mehê meha Mijdarê, Komariyan piraniya dengan ji dest Demokratan standibû.